Çeknên dema we xweş be îro pir dîmen ji wê derê hatin bidestxistin, hatin belavkirin. Me niha nîşanî temaşevana jî da li derdora Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi diqewime? Ev tevgerên ku têne kirin li ser erdê çi bi xwe re tîne? Îdî ew peymana yekê Nîsanê li kuî derê ma eger ku behsa binpêkirina wê peymanê êdî tê kirin? Belê Alan şeva te û hemû temaşevanên Ronahî TV jî xweş be. Bi rastî em bêjin ji destpêka ku îro çar roj in riya Reqayê Helebê him em bêjin nêzî Dêrhafirê hatiye girtin hîna jî ev rê venebûye. Em bêjin ku hikûmeta veguhêz a Sûriyê li gorî Bendên peymanê yekê Nîsanê tev nagere. Ji xwe îro jî bi taybet em bêjin em hêzên hikûmeta veguhêz bi taybet li nêzî li hundir Parka Tariq Bin Ziyad a ku li derdora taxa Eşrefiyê bi taybet li wê derê sê nuqteyên leşgerî li wê derê ava kirine. Ji xwe li gorî agahiyên ku gihiştin ber destê me him jî em bêjin ku bi taybet bi kemîreya xwe bi çavên xwe îro me ev yek belge kir biriya Dîmenên ku me bi we û temaşevanan re jî parve kiriye, bi rastî ku em li wê derê bûn jî me bi çavê xwe dît, me em bêjin ku me belge kir, li wê derê sê nuqteyên xwe yên em bêjin leşgerî ava kirine, bi temamî ew park kirine bargeheke leşgerî, hemî em bêjin çekên xwe li wê derê him jî hejmarên wan zêde bûye, bi rastî ev yek jî dide nîşan ku hêzên hikûmeta veguhêz li gorî bendên em bêjin yekê Nîsanî tev nagere. Him jî em bêjin li kêlekî wîna jî bi rastî ku li gorî ku me jî şopandiyê agahiyên gihîştinê ber destê me, me belge jî kirinê, him jî satirên axê li derdora taxê Şêx Mexsûd Eşrefî hatiye bilindkirin. Ev yek jî em bêjin li gorî bi taybet bendê pêncemîn ew jî em bêjin ku bendên hevbeş hatin avakirin, him jî satirên avê hat axê hatin rakirin. Lê îro roj em dibînin ku ev yek bi ser erdê pêk nayê ku hêzên hikûmeta veguhêz bi vê yekê Mesele ti dengê me dibihîze. Niha di peymana yekê Nîsanê de tê gotin ku gerek yanî satirên axê li derdora wan taxan çêbibin yan jî werin rakirin. Yanî ana ev çêkirina van satiran tam li dijî peymanê ye yanî tişta ku li ser erdê çêdibe. Belê Aran rast e ku me behsê kirê jî. Bi rastî ev satirên axay ku îro bi taybet hatin bilindkirin, ev yek tê wetaya ku bendê bi taybet yê pêncemîn hatiye binpêkirin ji aliyê hêzên hikûmeta veguhêz. Ji xwe ev bendên ku bendên satirên axê ku hatinê bilindkirin bi taybet li derdora taxa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê him jî em bêjin ku yek ji wan satirên ku hatiye bilindkirin ew jî li Çarxeraya Lêremûn ew jî rojavayê taxa Eşrefiyê dikeve. Li wê derê jî em bêjin ku Çarxeraya Lêremûn tê naskirin ku li wê derê jî memele kargeh li wê derê hene, sîvîl li wê derê, karmend li wê derê kar dikin, berê xwe didin wê derê. Ev yek ev satirên axê ku hatinê em bêjin bilindkirin ev yek li pêşiya wan astengiyan çêdike ji ber ku Her kes diçe ser kar û xebatê xwe. Li vê derê bi taybet em dikarin bêjin ku ev satirên axê tê wetaya em bêjin ku metirsiyek çêbibe. Hin hewldan hene ji ber ku piştî ku riya em bêjin Dêr Hafir Helebê hatiye qutkirin heya niha jî venebûye. Li taxê Şêx Mexsûd û Eşrefiyê bi taybet li derdora wê hejmareke mezin ji çeteyan zêde bûye. Ev çekdarên ku girêdayî hikûmeta veguhêz him jî em bêjin tevgera wan bi rastî Bi guman e ku li derdora taxê ket tevgerekî ne normal e li derdora her du taxan. Hewldanên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê çi dibêje, hêzên ewlekariyê çi dibêjin, wê çi bikin li beramber vê tevgerê? Yanî niha di dema ku hêzek xwe ji bo şer amade dike, diçe satiran çêdike, tevgera xwe zêde dike, baregehên eskerî çêdike. Yanî guman hemî diçin ser wê yekê ku dibe êrîşî her du taxan bikin. Yanî baş e rêveberiya her du Taxan çi dibêje? Hêzên ewlekariyê çi dibêjin di derheqê ev tevgera han a ku li derdora wan çêdibe? Belê Alan, ji xwe em bêjin ku him jî rêveberiyên meclîsê her du taxan, him jî hêzên ewlekariya hundirîn, ji xwe ev jî ew jî yanî em bêjin ew jî di nava têkîliyan de ne, ew jî yanî em bêjin ku amadekariyên xwe dikin ji bo parastina her du taxan. Ez dixwazim vê yekê jî bînim ziman ku bendên hevbeş Yên di navbera hêzên ewlekariya hundirîn asayîşê him jî ewlekariya giştî, emn el am, heya niha jî hîne jî ev bendên hevbeş hîne jî hene. Lê li nêzî wan bendan. Ev em bêjin ku çekdarên girêdayî hikûmeta Vaguêz ev satirên axê li dane. Lê heya niha jî bêdengiyek heye yanî tu kes nizane yanî hêzên hikûmeta Vaguhêz bêdeng maye li berhemberî ev bûyerên ku li derdora taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê çêdibin heya niha her kes bêdeng maye yanî em bêjin ku ti agahî tune ne. Xwe jî min got jî ku di kêliyên pêş de yan jî di rojên pêş de bi rastî ne diyar e gelo wê êrîşik li ser her du taxan çêbibe yan na. Yanî bi rastî ev jî metirsiyekê dide diyarkirin. Piştî ku riya Reqa Dêrhafir yan jî Reqa Helebê hate girtin û ev tevgerên han vê gavê li wê derê çêdibin, yanî çûn û hatin ji her du taxan re heye ya tune ye? Pêdiviyên jiyanê derbasî wan deveran dibin yan nabin ya jî bi temamî rêyê dîr ser wan girtîne? Belê Aras, ez dixwazim vê yekê jî bi rastî alan biborîne. Bi rastî ev pirs ez dixwazim balê bikişînim ser ji bo temaşevanan jî guhdar bikin. Her kesê ku dixwaze rewşa Şêx Mexsûd û Eşrefiyê jî meraq dike dipirse ku bi rastî hewldan hene. Her kes dibêje ku bi temamî taxên Şêx Mexsûd û Eşrefiyê di nava dorpêçê de ye. Lê bi rastî na yanî ev Satirên axê yan jî ev tevgerên hêzên em bêjin girêdayî hikûmeta veguhêz tev çûyîn û hatina gelê her du taxan heye ne ku bi temamî ku rê hatiye girtin lê piştî ku rêya Dêrhafê rê Helebê bi temamî qut bûye bi rastî hin pêdiviyên jiyanî yên ku astengî hene. Pir em bêjin weke sûtemenî, pêdiviyên jiyanî derbasî her du taxan nabin. Lê çûyîn û hatina gelê li vê derê him jî yên deverên bajarê Helebê heye. Heya niha em bêjin ku bi temamî rê nehatiye qutkirin. Tenê hewldan hene, tenê tevger bi guman hene. Zêdekirina em bêjin hejmarê van çekdarên girêdayî hikûmeta Vaguêz heya niha li derdora taxê heye. Lê di kêliyên pêş de, di demên pêş de ku me got jî Yanî rewş ber bi ku ve biçe li ser erdê bi bi pratîkî em bêjin ku niha di kêliyê ku em beşdar bûnê heya ku ev dîmenên ku me bi we re jî parve kirinê tu êrîşîn rasterast tu em bêjin şerekî rasterast li ser erdê çê nebûye. Tenê em bêjin ku weke hazirtî yan jî hewldan hene. Tenê em bêjin ku ew hazirtiyên xwe dikin, hejmarên xwe him jî çekên xwe li derdora her du taxan zêde dikin, amade dikin. Lê tu kes nizane, tu agahiyên em bêjin zelal rasterast tune ye ku gelo wê li ser her du taxan êrîş çêbibe yan jî bi temamî dûrpêş çêbibe, qutkirinê riyan çêbibe. Heya vê kêlê yanî tu kes hîne nizane. Nûçegana me Çeklîn Brîmo gelekî spas ji Şêx Mexsûdê te rewş û agahiyên berfireh û yên dawiyê bi me re biparve kir.